Xwedê Teala dibêje pêxemberê me jî sallallahu aleyhi ve sellem ve enzir eşîretekel eqrebîn. Tu ey pêxember, tu ey deybab, ewilî mala xwe dest pê bikin. Mirovê di xwe nêzîk, eyal e, bira ye, xwişk e, deybab e, mam e, xal e, met e, xalet e, gundîn e. Aha wana dê dest pê kî. Yanî vêt mirovê musulman em hemî mela bîn tu malê xwe be. Em hemî daî bîn, bawangewazxwaz bîn bo xêr û başiyê û nesîhetê bo xwe ewil nefsa xwe û bo xeyrê xwe, bo eyalê xwe, bo jinkê xwe, bo deyikê xwe, bo kiçê xwe, bo cîranê xwe. Abdullah kurê Umer radiyallahu anhu hedîsekê ji pêxemberî dibêjitim gul pêxemberê Xwedê bî digotî selawetê Xwedê Teala ser bin gotî kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetî hîn hemî şivan in û hîn hemî ji berpirs in û mes'ul in ji vê şivanetiya henê. Em zanin şivan vê tîp rehm bidin. Şivan vê tina pezê xwe bite wî cihê ew ê şemiya bi xêr û berekettir, pitir şînkatî hebitin. Wextê pezê wî yê têhnî bitin bitin avê bide tê. Wextê bite şev nêzîkî mexreb vî pezê bînte timan li ve. Heger gurgek, haşetseyek, kesek tedayî li pezê bikitin dê dîfaê jê kitin. Em dizanin şivan yê bi rehm û dilovan e û yê adil e. Eger pezek xwe naqûle kir viya serî biçitin dê paş veynê tu bijî tê çi te were meselen. Dê lê heytênitin darê xwe berekî bi tiştekî li tirsînitin bête di nav pezî de. Eger pezekê li dumahîkê bitin ya lenger bitin ya seqete ya ya nisax e. An têşkê wê digel lê hêdî hêdî bi rehm dilovan wê jî hajotin di nav pezî de. Ne dihêlitin ya baraz ya xirab hêl biçitin û ne dihêlitin ya dumahîkê ya lenger ya seqet ya kore ya şelelî ya zeîf ya ya nisax ew ji mîte el aqarî di herduka pêk ve cem'e kitin. Aha ev şivan e. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi. Hîn hemî şivan in, hîn hemî ji berpirs in ji vê şivanetî yanî. Resûlê Xwedê gotî, Werreclu ra'in fî ehlî fî ehlîhî ve huwe mes'ulun an ra'iyetihi. Bab, muxtar, axa, reîs û serok, mihafez, walî, qazî û vêje vê re here. Deyî babil malê hemî şivan in. Midîr il medresê, dixtor midîrê dixtora il xestê, hakimê mezin li mehkemê ve hakeza. Hîn hemî şivan in û hîn hemî jî berpirs in ji vê şivanetiyê henî. Wel-mer'etu ra'iyetun fî beyti zewciha ve mes'ûletun an ra'iyetiha. Deyk, jin, Şivanet mala zelamê xwe de. Eyalê wî çi dikin, kî ve çin, berê xwe dine çi, çi dixwin, çi dikine ber xwe, têkiliya kê dikin nav malê de. Ev male henî kî ve çitin, çi de serf dikitin, ev hemî tabiî deykî ye. Û roja qiyametê Xwedê Teala pisyara vê malê de ji deykê kitin. Wel xadimu ra'in fî malî seyyidîhî we mes'ûlun an ra'iyetîhî. Xadim Heres, xizmetkar, xulam ew dibêjinê, muhasib, berpirs e ji mala seyîd û mezinê xwe. Û roja qiyametê pirsyara vî xadimî û xizmetkarî û heresî û şivanî ê te kirinê ji vê xizmeta wî kirî. Paşê Resûlê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve selleme. Dumayekê jî gotî, Ve kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetî. Hemî şivan dîsa ve tekîd kir ku ne tiştekê biçîk e ha, tiştekê gele gelekê mezin e. Hîn hemî şivan in û pisyar dê ji we hemî eyhêtekirinê ji vê şivanetiya henê. Misilmanê ezîz, ev ayeta me xandî, Ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum ve ehlîkum naran. Îmam Ibnul Cewzî, rehmeta Xwedê lê bite dibêje tu melikekê zengîn hebû. Evî melikê henê kiçek hebû û çi kur nebîn. Hemî new'êd xoşiyê yêd yêd le'b û lîta û yêd yêd. Zat xwarinê em bêjîn, yê avirmîşî, yê derketinê hemî bo kiça xwe berdest kiribîn. Dilê kiça xwe çi cenet hêla. Û gelek gelek heş kiça xwe dikir. Dibêjin şevekê ev kiça henê wextê nivistinê danivitin. Taban gotî bi rex melikî bêjik miroveke abid hebî. Abid yanî mirovekê ji Xwedê tirs, îbadetker. Gotî evî abidê henê ayeta Quranê xand û dengê xwe bilind dikir û digotî Ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum ve ehlîkum nara ve ehlîkum naran veqûduhen-nâsu vel-hicâreh. Aleyha melaiketun gilazun şidadun la ya'suna Allahe ma emrahum ve yef'alune ma yu'merun. Ev ayet hene her tîkrar dikir vî abidê henê, îbadetkerê Xwedê, mirovê Xwedê. Şev e, xelkê nivistiye. Yan jî xelkê etle'b û lîht û haşe vexarina ereqê û fahîşê û qumarê de. Ew yê taetê Xwedê dikitin, xelwê digel Rebbê xwe dikitin. Evî kiça hene gulê bî. Ev cariye û ev xizmetkarê li ber destê wê ji kiçka viyan evî dengê henê men'e kin, viyan bibine rêgir di rêka vî dengê henê de her kiçkê digote wana xwe bêdeng kin. Carekê dua siya ewana guhê xwe neda vê kiçka henê, kiça melikî, îna rabî kirasê xwe dirand heta xwe bêdeng kirîn. Û vê kiça hinê kire girî. Piştîngê çû qesta mala an xurfa bavê xwe kir. Û gote bavê xwe, Es'eluke billahî ya ebetî. Ez te bi Xwedê dime sîndê. Pisyarê ji te dikim. Ey bavê min ê xweştivî. Erê Xwedê Teala malek heye dibêjinê mala cehnimê, agirî. Hindek mirov û hindek ber çi ne tê de? Gotê belê ey kiça min. Fe'len Xwedê Teala ciheke heyî maleka heyî dibêjinê cehenim, agir. Mala wargehê peşêman e, ka çawa behişt heye bo mirovê di baş. Ji Rebbê Alemê dixwazîne ew behiştê û rizqê me bikitin me ji cehenimê parêzit. Hîn jî bêjin amîn. Ey bapa boçî tu bûye mane di rêka min de? Te boçî negote min ku Xwedê Teala Xaniyekê heyî, cihekê heyî, avahiyekê heyî bo cehnimê, bijnê cehnim û mirovê di xirab çine tê de? Wellahî ya bab. Ve kiça dibêjte kiça melikî ye dibêjte melikî. Wellahî ya bab ji evro pê ve ez zadê xwe şinaxim û ez li ser mehfîr û Doşek û kursiyêt avirmîş û herîrî narin mexarê. Ev ê nerm û helîm. Heta ez nizanim kanê cihê min behişt e, mala min behişt e, yan jik mala min cehnim e û agir û xezeba Xwedê ye. Ev e kiçê ev ayeta hinê ser xwe tetbîq kir û teqwa Xwedê kir, xwe ji cehnimê parast. Ji Rebbê Alemê dixwazîn ew me dey bava bikite bîbilka çavêt eyalê me û eyalê me jî bikite bîbilka çavêt wana. Me bikite bîbilk bo çavêt wana. Li dûmahîkê xwişk û birayt rêzdar. Dey bavêt xweş dibî. Dê bîra we li hedîseka pêxemberî înhim sallallahu aleyhi ve sellem taybetî bab. Abdullahê kurê Emrê kurê Asî dibêjitin Resûlê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve selleme, Murû ewladekum bis-salati ve hum ebnâ'u seb'in. Ey gelî dey bava, emr û fermana zaroyê xwe bikin ku ew nivêjî bikin wextê emrê wan bite heft salî. Heft salî ha. Ne hevdeh salî, ne 37 salî. Heft salî nîşan bide ka nivêj çi ye. Paqijî çi ye? Destnivêj çi ye? Xarin çi ye? Îhtîram û rehm çi ye? Cilûberg û îslametî û eqîde û tewhîd çi ye? Hêdî hêdî. Murû ewladekum bîssalati ve hum ebnâ'u seb'in. Yanî ey dayva bit xweş dibî. Rojê pênc cara vê tu kurê xwe yê biçîkê heft salî û kiça xwe ya heft salî rakiye nivêja spêydê ha. Spêydê, nîvro, êvarî, mexreb, eyşa. Gel xwe bîye camê. Gel xwe re xwe ve rawestînî bo kirina nivêjê. Da fêr bin. Da wextê mezin bin bizanin nivêj çi ye, rojî çi ye, taet çi ye, hîcab çi ye. Muru ebnaakum ve hum ebna muru ewladakum bis salati ve hum ebnau seb'in. Wadribuhum aleyha ve hum ebnau eşrin. Eger te dît zaroyê te, eyalê te yê hişk nivêj e, heş hîcabê nakir kiça te, gotî terhîbê nîşa bide, çîvê çîvê terbiyet nîşa bide. Guhê wan bigire, darekî nîşa bide ku darê terbiyetê ji behiştê hatî. Di hedîsê dirist de Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjin bila darê we an çîvê we an gopalê we li ser derê malê vê hilawîstî bitin, eyalê te bînitin. Bo tirs, çî terhîb û terxîb me ya heyî. Terxîb dê dilê wan xweş kî bo başiyê, dê teşcî kî. Kurê min, eger tu hatiye nivêja spêdê an tu rabî, tu dê digel min îye sefrê. Dê bo te tiştekî kirim. Dê te digel xwe bim filan erdî. Dê para dime te. Teşcî e. Eger te hende cizêt Quranê ji ber kirin, dê te xelat kim. Dê te gel xwe bime umrî, te bime sefrekê. Tu dê digel min ê filan erdî. Dê cilkekî bo te kirim. Dê paysîklekî kirim. Seke eve biçîk e ha. Hêdî hêdî eve dibêjinî terxîb, dilçûna wan, dil wan bûye tiştekî. Terhîb tirsandin e. Eger we nekir û guhdariya te nekir dê wan tirsînî. Hinde tişta jê men'ekî. Hindek nexweşiyê nîşadî da bizanin kanê qedrê deybaba, qedrê başiyê çi ye. Paşînke Resûlê Xwedê gotî, Ve ferriqû beynehum fîl medaci'î, Eger heta deh saliyê kiç û kiç li nik êk bin vind di nivînekê de, kur û kur li nik êk bin vin, ji deh saliyê gotî jêk vekin. Bila kiç cida bin vin, kur cida bin vin, her yekê cihê xwe yê xas hebitin, betaniya xwe ya xas hebitin, balgihê xwe yê xas hebitin, eve behsî kê dikitin behsî eyala. Pa tu çi dibêjî bû evê dizê wê betir yanî ne eyalê mirovî bitin, biyanî bin, pa ew di çewalnik êk nibin. Lewma şerîetî de û ilmiyen û alemiyen jik hindî kiç û kur jik vebin, di pitir Sum'et ête parastinê, namîs ête parastinê, exlaq ête parastinê, şerm ête parastinê, miroet û zelamênî û jînatî dê ête parastinê, ev mujtemae dê ava bin. Ji Rebbê Alemê dixwazîn ew dey babet me emirê wan dirêj kitin ser başiyê. Babet me jik ew babe bin ew ê fi'len heş eyalê xwe bikin. Û me jik wesa çêkitin ku em heş eyalê xwe bikîn, xêra wan a dinyayê û qiyametê û axretê bivêtin. Xwedê xêra we ji bo min bihîstin heta careka dî û peyveka dî em gehîn êk dê we hilîne jêr çavdêriya Xwedayê mezin. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuhu.